Em karin him bêjin bangawaziya me ji bo tevahî jinên herêmê bi taybet jinên cîhanî, jinên Rojhilata Navîn em bi rengekî lez vê yekîtiyê bidin avakirin. Belkî ser asta Bakur him Rojhilata Navîn him jî Bakurê Efrîqiya hatî avakirin ev yekîtî lê pêwîst e cîhanê bi giştî dibê belavkirin. Ji bona wê jî him bernamecê me yê sala nû him jî xebatê me yê ji bo sala 2022 de Pêwîstiya me bi çi heye? Kêmasiyê ku bi me re derbas bûne heta kîja astê ye? Zehmetiyê ku me re derbas dibin em ji kîja milî dikişînin? Em ê vî di sala 2021 an de him wan zehmetiya rabikin him jî hewldanê ji bona ku em vê tundiyê êdî hêdî hêdî xwe jê xelas bikin. Bi vê em ê pîlansazî xwe yî sala nû dest pê bikin û him jî xebatê xwe ji bona ku em biryarên di civînên salane yê ku li nahiya hatine meşandin, yê li kantona hatine meşandin, biryarê ku di rehenda de di civînê xwe yî salane de dane pêşiya xwe û xebatê me yê giştî wekî him di milê perwerdeyê de, di milê pêşketina aborî de, di milê hîn vekirina deriyên nû di asta diplomasî de, him xebatê me yê ku li milê Başûr Başûrê Kurdistanê ku wekî Kongra Star mumesiliya me yê li wê derê heye him jî li Lubnanê him jî li Ewropayê ku xebatekî niha dest pê kirî bi meclisekî nû piştî li derxistina konferansê xwe em ê van xebata li ser van asta bêtir hewldanê ku yekîtiya jina pêş bixînin wê hebe. Her wiha ev qas hewldanê jina ji bona ku xwe di milê zanistê pêş bixînin. Di milê zanistê em bêjin belkî her kes dibêje çima niha ev hewldan wê we û ji bona xebatê heyî ku hûn wekî jin desthilatdar bin na. Ji bona avakirina xebatekî hevbeş, saziyekî biryarê hevbeş bê stendin. Her wiha em bêjin malbatekî civakî, malbatekî demokratîk bê avakirin ku karibin jin û mêr di nav malbatê de nerînin hevbeş derbixînin. Hewldanê me wekî Kongra Star ev e ya ye. Ti carî em tundî û desthilatdariyê nagerin. Ji bona wê em çawa vê xebatê ji her kesî re bidin naskirin, em ê rastî jî avakirinekî mezin çêbikin. Çawa me di vê salê de karîbû perwerdehiya zilam û danasîna ku zilam di nav xebatê giştî de bêje rastî jî em tundiyê li ser jina dimeşînin ku me karîbû cara yekemîn li herêma Cezîrê û Şehbayê meşên mêra ji bo nerakirina tundiyê li ser jina bidin lidarxistin. Her wiha Kobanê belkî sala sisiya ye û perwerdehiyê ku perwerdeyên ku me karîbû ji mêra re bide lidarxistin wekî Kongra Star ku rastî jî dîroka jin bê naskirin, tundiya ku desthilatdarî û mêr didi meşandin bê naskirin, di vî milê de salekî serkeftî hat meşandin. Ew bername jî wê dewam bibe ji bo sala nû ku em karibin tevahî civakî di nav vê perwerdê derbas bikin. Tevahî civak bere nas bike ku tundî ji destê kê tê meşandin, kî wê tundiyê dike, çima ev tundî tê meşandin. Tundî dema li ser jin tê meşandin wê çaxê zarok jî rastî tundiyê tên. Tundî dema li ser jinê tê meşandin civak jî rastî tundiyê tê. Em karin bibêjin ji bona vê xebatekî girîng em hazir dikin ku em van bernama hîn dewam bikin û hîn bêtir karibin di nav civakê pêk bînin. Ji bona wê bernameyê me belkî niha em bêjin yek bi yek ev xalana ne em çiqasî bêjin jî têrê nake. Lê di heme asta rehendê me, di heme xebatê me yî meclisa de bi giştî van xebata divê ku em pêş bixînin ji bo em karibin him azadiyê bidin avakirin, him jî aşîtiyê bidin avakirin, him jî zanista civakê bidin avakirin ku êdî li beramberî dagirkeriyê bi yek dengî dibêjin ha jî di nav qadan de dengê jina û bi giştî civakê tê bilindkirin. Em ê bi vê helwest û bi vê israra jina em ê karibin sala 2022 salekî tekoşînê, salekî serkeftinê bidin avakirin.